Ez ê biçim Dîlokê, Eyntabê, Ehmed Hesen endamê Îtîlafa Opozisyona Sûriyê li gel min e, kek bi xwe xelkê Efrînê. Kek Ehmed bi xêr hatî. Min got xelkê Efrînê, nûnerê Efrînê di nava Îtîlafê de. Hûn niha rewşa Efrînê çawa dibînin? Rêz û silav ji te û temaşevanên te re û karmendên Rûdawê re. Bi rastî ev pênc roj in e, dikeve roja şeşê. Rewşa Efrînê ji qonaqekê derbazî qonaqek di dibe û te dît em dibîn wek em dibînin jî ji sala 2011 heya niha Ev vî qonaqa çarê ye ku di ser herêma Efrînê re derbas dibe wek her deverek kurdî çi Serê Kaniyê be, çi Girê Spî be, çi Kobaniyê be û her wiha deverin de yanî. Tiştê çêbûye Heyet Tehrîr Şam ew jê re dibêjin Cebhet el-Nusra bi tev hevalbendên wê ew ê ku bi wê grûpê re hevpeyvîn çêkirine ew enî bi hev re çêkirine ku bi hevdu re kar bikin ew jê re mubayaa kirine yanî derbazî Efrînê bî bi rastî ti şerî wey giran em bêjin şer çêbî çênebî yanî ev jî Tê wetaya ku wek dibêjê radestî hevdi dikin yanî teslîm û îstîlam çêdibe. Grûpê ku bi vê re wek dibê hevbendî kirine her wiha Hemzat in û Emşat in. Ev jî tabî ne welîd lehza ye ne îro meselen îro hema di roj şevekê de çêbûye. Ev bî belkim sal nîvik du sal ne çûndin hatina xwe li cem hevde hene bi hevde re wek dibê rêkeftina çêdikin. Peymana çêdikin. Derbas bî tabî Heyet Tehrîr Şam di du mihwera re derbas bî. Yek jê mihwerê Xezewiyê û Bircê û Basûtê û heta Kurzêlê. Li Kurzêlê hinkî şer çêbû li hember wek dibê Feyleqa Sisiya û mihwerê di jî di piyê Cindirêsê re derbas bî. Li wi derê hinkî şer çêbû. Lê wekî din tu şer çê nebû yanî derbazî Cindirêsê bûn, derbazî Efrînê bûn vê ku wek dibê fîşekek were teqandin. Her wiha grûpê Emşat ji Şiyê de ketê û wek dibêjin Erendê, Turmîşa, Me'serkê, Gundê Hisên, Mabeta, Mabeta sentera wek dibê Feyleqa Sisiyê bû wek dibêjin merkeziya dudiyê ya Cebhe Şemiyê tê de bû. Tek fîşekek nehat teqandin, li trombîlê xwe siwar bûn û wek dibê ketin rê û derketin çûn yanî. Ev tabî tiştê ji me re dide xuyakirin ev wek dibêjin yanî pêlanek heye ne ji xwe berê hema hana bûyî yanî. Ev pêlana wek tê xuyakirin him tê de yanî beşekî wê siyasî heye, beşekî wê leşgerî heye, beşekî wê îqtisadî heye, beşekî wê emnî heye û him jî beşekî wê îqlîmî û navdewletî jî heye yanî ev gişt tev hev in yanî. Aha, kek kek Ehmed, min xwest vê bizanibim. Yanî ew grûpên çekdar ku berê li wê derê bûn, beşek in ji Artêşa Niştimanî ya Sûriyê. Sebeb çi ye ku şer nekirin derketin yanî îtîfaqek di navbera meselen Tirkiye û wan çekdaran yan jî Tirkiye û Cebhet Nusra de hebe ku şerekî mezin çênebe Efrînê teslîmî Cebhet Nusra bikin? Ez dixwazim wê bêjim ji xwe yanî wek me gotî yanî pêlanek hebî ev pêlana yanî Cebhet Nusra û Heyet Tehrîr Şam Te dît bi pêlan hat yanî herêmê. Ev grûpinê ku vê re pêwendî kirine ev ew hevbendî kirine bi şeklekî rasterast û yê dijî ku bêdeng mane ew jî yanî jê re mubayaa kirine wek dibê bi şeklekî bêdengî ye. Ê jê re ê jê re ku wek dibê erê nekirî û jê re wek dibêjin mubayaa nekirî li hember wan sekinîn û xwestin bi rastî tuneyî jî bikin û derbazî Ezazê bikin û bi ya Heyet Tehrîr Şam ba wê derbazî Ezazê ba jî û her wiha Babê û Cerablusê û heta belkim Girê Spî û Serê Kaniyê jî biçûye yanî. Û ev proje jî heye yanî ev proje Dibe ku Tirkiyê rê dabe wan kek Tirkiye mumkîne rê dabe wan yan jî îşareta kesk ji Cebhet Nusra re vekiribe, vêxistibe? Tabî yanî gava îro gava îro ku bêdengî ev tên derbas dibin yanî ya erêkirinek wek dibêjin iqlîmî jê re heye yek ya ya navdewletî jê re heye demek ev jî tê dikeve wek dibêjê berjewendiyê çi tê dikeve berjewendiyê ku Wek dibê du proje çêdibin li pîşa me re yanî ev bi ku de derê ev herêm bi ku de derê û çawa dibe yanî. Yek jê ya meselen Heyet Tehrîr Şam dixwazin wek dibêjin wê tewîm bikin di herêmê wek dibê Şema li Sûrî tev de da çi Efrîn bê û Ezaz bê û Girê Spî bê û Cerablus bê û Serêkaniyê bê. Tewîm bikin wek dibêjin ew nemûzecê li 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 hundir Idlibê heye wê nemûzecî bînin wek dibêjin li vê herêmena tev de belav bikin wek dibêjin xeltakê çêkin xeltak bînik he wek dibêjê bînik hitin Nusra yanî. De ez tiştekî bêjim. Biborîne. Serokatiya wê bi îdara wê yanî tabî. Aha. Niha ji bo xelkê Efrînê ferq çi ye? Cebhet Nusra bûye yan jî bi dehan grûpên din yên çekdar bûn li Efrînê? Temam bes hema piçkê ez wek dibêjin vê fikrê temam bikim ez ji te re vegerim ser cewaba ya te. Tabî ev tişt jî wek dibêjê rê dûz dike li pîşa li pîşa çi? Rê dûz dike li pîşa ku wek dibêjin peymanek di navbera meselen Tirkiye û rejîma Sûrî de çêbibe, ev grûpinê ku bixwazin wek dibêjin li hember vê projeyê biskinin, li hember vê sefqê biskinin yanî no mila ji niha de ev tune bin û ev herêm tev de wek dibê kontrolkirî bin bi serîkî tenê wek dibêjê ji bo rêkeftin di navbera her du rejîma de bi hesanî here serî wek dibêjin wek wezîr xariciyê Tirkiye jî aşkera got yanî got dibê wek dibê muarada Sûrî û rejîma Sûrî bi hevdara sefqakê çêbikin yanî. Ev jî tê dikeve xizmeta vê tiştî yanî dikeve vê hindir vê projeyê yek. Ya dudiyê jî wek dibêje proje dudiyê belkim yanî gor û meselen hêzin navdewletî wek Amerîka wek kesin di meselen Rûsya ji ji meselen Cebhet Nesra xwestibin û her Tewîm bike vê herêmina wek dibêjê vê herêmina kontrol bike bi tena xwe bimîn tê vedabin wek dibê vê vê projeyê û dîv re jî bêjin wela ev herêm tev de destê terorîsta de ye û ji ber vê jî gerek e tehalufkî duwelî li hember vê bisekine û wek dibêjê projeyên ne werin meydanê ye. Ev tişt heye. Nisbetî ji xelkê Efrînê re çi ye? Xelkê Efrînê re tabî yanî Cebhet Nesra bi xwe wek dibêjin na em em ne li pesna wê didin bes tiştê ku heyî yanî li Idlibê wek tiştê heyî em dibîsin ji xelkê wi derê ji kesê diçin wi derin tên dibêjin emn û emana heye û wek dibêjê sîstema heye û wek dibêjin yanî tiştê li wi derê ji medeniyîna bi kar tê Vehesiyayî ne ji ber dizi tune, çeteliqi tune, nizam çi tune, çi tune. Nisbetî ji me Kurdê Efrînê re, ji me Efrînê re, miletê me û Efrînê bi xwe yanî wek dibê bîr û baweriyê wan û mêjiyê wan û wek dibê îdeolojiya wan û miletê herêma Efrînê ji hev di cuda ne bi rastî yanî. Miletê Efrînê tu bi xwe zanê miletekî wek dibêjin pêşketî ye, azad e, serbest e, yanî di her warekî de yanî Yanî wek dibêjin mesela rola dîn û civakê ji hevde qutqutî kirine yanî ji hevde dûr xistine yanî yê ku bixwaze wek dibê dîndar bê û olîtiya xwe bike bike yê ku bixwaze wek dibêje neke neke yanî serbest e. Ev hatin bi tavî wê bi mêjîkî yanî wek dibêjin vê herêmê kontrol bikin te dît biryarek derxistin doh bî pêr bî Dibêje wela pîrek û keçik yanî giştika wek dibêjin şalê xwe bi serî xwe din nizam çi yanî eva wek dibêjin. Ji bo Efrînê ev nameşe ji ber ku Efrîn rast e yanî civakeke vekirî ye ev oldariyeke hişk tund were cara yekemîn wê were Efrînê. Efrîn tu zanî Êzdî lê hene, Elewî lê hene, Sunne lê hene, xelkê cuda lê hene. Lê hûn îtîlaf kak Ehmed yanî edî berê ji ber ku Yanî ew grûp girêdayî we bûn, ew grûpên berê yan jî we hikûmetek ava kiribû, hikûmeta demkî mueqet ew girêdayî îtîlafê bû. Edî ne hikûmet ma ne hêzên we yên eskerî man, hûn ê çawa bikaribin derbasî Efrînê bibin? Kekê ne berê û ne niha ti rolî Îtîlafa Sûrî li ser ev komên wek dibêjin leşker û ev fesaîl na bi carekê tune bî. Yanî heta serokê Îtîlafê mon nedikir li ser leşgerekî jê re wek dibêjin jê re gotinekê bike bê rabe ya bê rûne. Ev yanî Ê çima tebenî kiribûn wê demê ew hêza eskerî? Yanî artêşa niştimanî ya Sûriyê çi ye ku Îtîlafa Sûrî, Îtîlafa Sûrî kul me honelek sîwanek siyasî ye, mizallek siyasî ye, wek dibêjê here li Cinêvê rûynê, di Heyet Tefawut de rûynê, bi wek dibê bi kesê di nav dewletî re wek dibêjê temsîlê miletê Sûriyê bike bi şêweyekî siyasî, ne zêdetir yanî. Ev Cêş el Wetenî Bi xwe ke wek dibêjin nav hebû lê bi rastî li ser erdê tune bû. Li ser erdê her fasîlik duweylek li halî xwe bû. Yanî her yekî sîstemekî xwe hebû, her yekî mêjîkî xwe hebû, her yekî rabîn rûniştinek xwe hebû, her yekî bi kêfa xwe ew dikir. Nav hebû yanî wek dibêjin wek dibêjin leşkerên nîştimanê Sûriyê. Dibe ku hûn ev Cebhet Nusra hat Efrînê hûn bikaribin Meselen biçin Efrînê bên bi kêmanî tu bi xwe jî dibêjî yanî edî hêzek wê li Efrînê hebe hûn ê muxatabek heye li Efrînê hûn ê bikaribin bi rêya Cebhet Nusra derbasî Efrînê bibin bi kêmanî bizanibin rewşa xelkê li wê derê çi ye? Em nizanin tetewuratê misteqbelî wê çawa bin, em nizanin wê ku de herin, em nizanin lê ema ku ev mêjiya be bi vê şêweyî bê wek yanî îtîlaf jî dibêje yanî dibêjin em bi van re em nikanin yekî tîkiliyê bikin û dan û stendinê bikin. Illek illek wek dibêjin tetewuratinî musteqbelî çêbibin, rêkeftinên çêbibin, bi hevdira wek dibêjin tiştin çêbibin, bi wek dibêjin bi guvajin navdewletî wek dibêjê guhartinin mezin çêbibin belkî yani. Belê. Gelekî spas Ehmed Hesen endamê Îtîlafa Opozisyona Sûriyê ku Ez dixwazim gotinek dawiyê bikim bes kek Dilbixwîn. Kerem ke. Dilbixwîn. Ez dixwazim gotinek dawiyê bikim. Yani bi rastî ez dixwazim ez banga xwe têkim hikûmeta Herêma Kurdistanê û bi taybetî jî kek Mesûd Barzanî. Gog wek dibêjin kanibê derfetê ji miletê Kurd re çi bi rêya Îtîhad Ewropî bê ya Meclis el Emin Duwelî bê ya Umem Mutehîdê bê ya mafên mirovan bê Ku kanibê wek dibêjin çavdêriyekê li ser herêma Efrînê bikin, ku ti wek dibê ti zulm û zor û tehdayî wek dibêjin tev ji ber yanî ku herêma Efrînê jî û her wiha Serêkaniye û Girê Spî û gundewarên Babê yê Kurd jî yanî ku ti tehdayî lê neyê kirin yanî ji ber ku yanî ev Ev hey wê Cerablusê jî her wê Cerablusê jî derbas kê yanî. Rêz û silav spas ji we re. Gelekî spas mala te ava. Ehmed Hesen endamê Îtîlafa Opozisyona Sûriyê ji Dîlokê mîvanê min bû.